Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Gelê xuşk û birayê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em ê inşallah heleqa xwe di dua berdewam bikin gelê misilmana. Şurûtê îbadetê me ji wer gotin şertê ewil wek mer derbas bû, cara di mer derbas bû, di heleqa min di derbas bû. Şertê ewil ji şurûtê îbadetê ixlas bû, me got bê ixlas xwe îbadet qebûl nabe. Lazim emelê mirov bo Xweda be eze ve cel. Şertê dua çi gelê misilmana? Şertê di dua ew jî muhim wek ixlasê jê dibêjin el mutabe el nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Lazim emelê merov, îbadeta merov, hereka merov li gor riya ki pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me risimandiye, em li gor riya pêxember aleyhi salatu ve selam em bimeşin. Yani çê nabe ez bêm rêkê ji xwe ixtîra bikim, rêkê ji xwe derxînim, ez ê bê vir jî mana îbadet îbadet ez îbadeta xwe Teala Azze ve Celle bikim, welo çi rê bijî ez ê bidim, madem ez ê bidim dû Xweda Azze ve Celle ve çi rê bi çê dibe? Em ji te dibêjin, ne em ji te dibêjin, Xweda Azze ve Celle ji te dibê çê nabe û pêxember jî dibêje sallallahu aleyhi ve sellem bê çê nabe. İnsanê ki bê bal Xweda keve lazim di riya pêxember de bimeşe sallallahu aleyhi ve sellem. Yani em bêjin misal gelê Müslüman. Gelek jê îro mesela yekî got wala ez ê nimêja îro Xwedê Teala Azze ve Celle ro û şev pênc ferz li me li ser me ferd kirine, pênc nimêj li ser me ferd kirine, ka çima em ji xwe şeşa nakin. Ka bi şevê ji xwe re em di ferdê di bikim ji xwe re ez bikim heft ferd ez vala min êm tu şolê min gelkî tune yî, şolê min sehl e, şolê min gelkî zehmet min tê tune ez ji xwe re heft ferza bikim ma çi pê ve yî. Ez ji xwe wek gor xelk dibêjin îro amî dibêjin ziyadetul xêr xêr. Çi muşkile yanî? Tu muşkile tune. Di vir de çênabe gelê Müslüman. Xwedê Teala Azze ve Celle pênc ferz ser te pênc nimêj ser te ferz kirine lazim pênc ferza bike. Zêdî pênc ferza Xwedê Teala ji te qebûl nake û çênabe tu tu gunehkar î. Bi wilo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsî dibêje dibê sallu kema raeytumuni usalli. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pêşa sehabiyê xwe pêşa hevalê xwe nimêj kir got hûn bibînin bê çawa ez nimêj dikim lazim hûn jî li wek min nimêj bikin. Di li mêjkê di ji xeyrî vê mêjê han derxînî çênabe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji te got sibehê du rik'e du rik'e, nîro çar rik'e çar rik'e. Çima em ebdê Xwedê ne û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me'mûr e ji pêberê Xwedê Teala azze ve celle ji me re vê riyê birismîne. Lazim em di riya Pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem meşin. Di rêkê xeyrî riya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin ji te ne meqbûl gelê Müslüman. Gelek çû hecê. Filan kes gola ez herim hecê. Çû hecê ji bedêla heft şewta dora beytê her û bê bi kar ji xwe daha herim bê. Mala ez ewel sal ez têm, sala ewil ez têm û belkî di emrê xwe de ez nema bêm. Bedêla hefta ez ji xwe bikim, ez ji xwe bikim deh şewt. Yani deh cara ez ê dora Kabê her û bêm çê dibe, çê nabe. Çima? Yani Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsî Pêxember aleyhi sellem hec kir û erkanê hecê bi cî anîn û ji sehabeyan got got xudû ennî menasikakum. Bibine ez çawa tewafê dikim, ez çawa dirim Se'yê neqaba Sefa û Merwa dikim, ez çawa dirim Erefê, ez çawa dirim recma şeytan dikim, lazim hûn wek min bikin, hûn ne lê zêde bikin, hûn ne lê kêm bikin. Lazim tu li gor Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin. Ve em îbadetê em ê ji Xwedê Teala bikin gor ki ev riya ki Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me risimandiye. Yani cana jê hinek jê yani tên îbadet nabêjin bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed dicî di necê wî. Ya wê bê îqamet bike, berê îqamet dest Xwedê ê muezzin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed Allahu ekber Allahu ekber. Extî îqamet dike. Geti veger kitêbê fiqhê sîgata îqametê û Allahumma salli ala seyyidina Muhammed tê tinê. Gava dewle ji wan bi yaxî hûnê men'a me ji selewata pêxember jî bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Hûnê men'a me bikin em nema bi Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Yani men'a me ji istiğfarê bikin, hûnê men'a me ji xeyrê bikin. Yani men'a te ji xeyrê nakin. Lê bêj bi Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Lê vê dike necê wê. Piştî te îqamet xelas kir, te nimêja xelas kir, te ezkarê xelas kirin. Bi Allahumma salli ala seyyidina Muhammed heyyal meja dibe kişte nabe çima. Eger em vir dibêjin vir necê wê. Yani misalekî dijor bêjin gelê Müslüman. Yek hat nê da xwe lê anî Allahu Ekber. Wê Fatiheyê bixwîn. Berî Fatiheyê bixwînin wê wala ji xwe 50 car dibe estağfirullah estağfirullah 50 car berî ez dua istiftah bixwînim berî ez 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 Fatiheyê bixwînim. Ba çê dibe? Na çê nabe. Wê çê nabe virî çê nabe. Çima çê nabe? Ma istiğfarî heram e? Na. İstiğfarî ne heram e. İstiğfarî vir necê wî nayê. Vir cêrê tu dua istiftah ewel şî bixwînin û tu dûr Fatiha xwe bî dûr mêja xwe temam bikî. Lê istiğfarî cîkî di cêwê yî. Te mêja xwe xelas kir, te eskarê xwe xelas kir, istiğfarî bik. Tu her şolê xwe istiğfarî bik, tu her nav zarokê xwe istiğfarî bik, tu ji mala xwe derkef istiğfarî bik, tişta nabe çima. Lê em bêjin di cê îbadetê de istiğfarî ne wir cêwî nayê. Em vê dixwazin ji wer beyan bikin gelê Müslüman. Yani em Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ev ev tiştî hen wextê Peygamber diçê sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhi selam sê xort hatin mala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wan dine bika emelê Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çawa yî. Hate piştî golo nerîn û pirsîn emelê Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ka Peygamber aleyhi selam mêja wî çawa yî, rojiya wî çawa yî. Çûn û hatina wî dinya li ber çavî çawa yî dîtin كأنه yani bavan tibê qey emelê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne gelek yani em karin bikin belkî em karin jê zêdetir jî bikin. Rabûye ji wa rabû got ê min ji îro pê de ez ê bi şev daîmî ez ê şiyar bim ez ê nimêja tehecudê bikim ez ranasîm. Razan tune şev. Her şev, her şev, her şev ser ger ser xwe ferd kir ez ê qiyam lêl daîma bikim. Razan bi şev tune. Ê di dua rabû got ez ê daîmî biro ez ê rojî bigirim ez ti carî biro naftirim. Ramazan bi ne ne Ramazan jî ez biro naftirim. Ê sê siya rabû got wela ez ê dûrî pîreka herim ez ebeden nazewicim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem deng çûye de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ilm giya Pêxember aleyhi selam Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat û ev we ev ştegalî han gotî ev tişt û ev tişt û ev tişt we gotî û ev Rabû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem var bû û hûn zan û ena innî le exşakum lillah û etqakum lehu û ez ji we bêhtir ji Xwedê Teala tirsim û ez ji we bêhtir teqwa min ji awe jî bêhtir e lê belê ez ê li mêşk im cana bi şev zê rabim mêşk im û zê cana razim jî. Û zê bi roj cana ez ê ji xwe rojî bigirim wek duşema û pêşema û hersî eyam li bî em 13 û 14 û 15 rojê evê mehê heyvê ez ê wa ji xwe rojî bigirim û carê ez ê ji xwe biftirim û ez ê pîreka jî bînim ez ê bizewicim jî. Êk dûrî sineta min here ew ne ji umeta min. Êk dûrî vê sinetê here ne ji umeta min. Felazim çi îbadeta te bike li gor riya ki Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji te re sima tu li gor wê bike. Çê nave tu ji vê riya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dakeve. Tu ji riya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derkeve tê winda bi, tê bidayya, tê li dalaletê biqelibe, tê li bid'ê biqelibe. Felazim em li gor sineta yani sinet yani riya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ji bo Xweda Azze ve Celle Qur'anê dibêje dibê Qul in kuntum tuhibbun Allah yani ji war bêje ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Qul in kuntum tuhibbun Allah hûn hiş Xwedê bikin Ê em çawa bikin? Fettebi'ûnî yani bidin dû riya min ez ê riya Xwedê Ezze ve Cel pêş bikim. Qul in kuntum tuhibbûn Allah fettebi'ûnî yuhbibkum Allahu ve yaghfir lekum zunûbekum. Fe ev şertê dudwa bû şurûtê îbadetê gelê misilman e. Lê şertê ewil me got îxlas e. Gelek îbadeta me ji bo Xwedê Teala be Ezze ve Cel û şertê dudwa mutabaa emrê Pêxember bike sallallahu aleyhi ve sellem. Lazim ev îbadet li gor gi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi me risima dî gi em ê ji vê riyê derkevin, em ê li guneha biqelibin, em ê winda bin, em ê li deriyekî mezin bi ser me dibe bi Xwedê nekir deriyê bid'eyê û ev Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnar em hêvî ne û Xwedê Teala azze ve celle qewetê bide me û bide we ge em li gor sineta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin û a dawî ez ê bêjim gelê misilmanan li mêja te û îbadeta te çi qes îxlas tê hebe û ne li goriya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala ji te qebûl nake. Û te sineta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û şîwa gor sineta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem miyê bi miyê te bikijî bes gava îxlasê te dîs Xwedê Teala ji te qebûl nake. Ev her du şert lazim bi hev re bên cî. Îxlas ji bo Xwedê û riyê goriya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem te biresmîne heya ev her du şertê muhim in heya Xwedê Teala vê îbadetê ji me we qebûl bike. Em bi vê Xwedê Teala qewetê bide me we inşaallahu Teala ge bihêle em goriya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin û îbadeta me xalis bi ji bo Xwedê Teala azze ve cel. Welhamdülillahi Rabbil alemin.